Kürdi heye o pir kadime. Yani çandaki pir kadime, zamaneki pir kadime. Hünereki pir kadim heye. Cana nav hevalandı veni em de peyvin filmi Kürdi hey yan tüneyi yan çanda Kürdi hey tüneyi ne zanım aforizman entelektüeli yani aforizmayeki entelektüeli o az peyda mecul nabım vandra. Teknîkên sînemayê yên nûjen van salên dawî di sînemaya Kurdî de zêdetir tên ceribandin û çîrokên tarîxî jî bi awayekî fiktîv dibin mijara senaryoyên Kurdî. Lê sînemagerên Kurd piranî ji ber derdên polîtîk ji van ceribandinên ciyawaz dûr dimînin. Roja îro nifşên nû yê sînemagerên Kurd ji derfetên vegotin û çîrokbêjiyeke cuda sûdê werdigirin. Vê heftê mêvanê kurtegavekê derhinerekî ciwanek û di sînemageriya xwe de dixwaze terza çîrokbêjîke nû bi awayekî helbestkî û dramatîk nîşanî me bide. Ferhat Ayebe yek ji wan derhineran e ku bi du fîlmê xwe yên fîktîv di cîhana sînemageriyê de navê xwe belav kiriye. Ferhat Ayebe sala 1981 li dêrika Mêrdînê hatiye dinyayê. Xwendina xwe ya lîsansê li Eskişehîra Tirkiyê di bêşa turîzmê de qedandiye. Hevnasîna wî li gel sînemaya Kurdî hê di salên lîseyê de pêk hatiye. Lê berî ku serencama wî ya sînemayê dest pê bike, Ferhat Ayebe bi edebiyatê eleqedar bûye û çîrok nivîsîne. 4 sal beri bu. 4 sal beri bi avayekî kitebekî Can Bezar, bi navê Can Bezar min nivîsandı bu. Birayê min jî Serhat ve kitabê wê xwand û got ki emkanı bin ev çîrokana em ê bikişînin li ser kamera. Me jî mijûl bûn ku evê bive yani em ê serkevin belkî. Senaryoya yekem filma wî Lorîna Kewên Mirî li ser çîrokeke wî bi xwe hatiye avakirin. Di vê filmê de mijar xewna keçeka ji Helepçeyê ku malbata wê di jenosîda Helepçê de tê qirkirin. Keçika Helepçeyî ke wan ji qefesan derdixe wan azad dike û berdide asmanê şîn. Lewma jî bi strana Pink Floyd a bi navê Goodbye Blue Sky ango oxir bê asmanên şîn dikeve xewê. Lorîna Kewên Mirî de erê dimen tê gotin, wenî tê gotin. Ev dimenê derhenerê me Ferhat Kılıç, ez jî spasdarım. Ew hem kamerakê xurt ramanê xurt alîkariya me bû. Ez spas dikim kamera ber kamera spas dikim Ferhat Kılıç re. Me film derîkê çayê mazî mekşan. Ev filmê bapîra kalê min bû. Obje tamamen a rastî bû yani. Yani filmê backgrounda filmê pir xurt bû. Ji bo vê yekê ez vêqey baş yani hûn dibên baş ama nizanim yani spas dikim film dimenê filmê erê xurt bû. Lorîna Kewên Mirî xurt bû.
دیمنên Lorîna Kewên mirî sala 2012 li dêrka Çiyayê Mazî û li Stenbolê tên girtin. Fîlm wê salê tevrî festîwalan dibe û derhener Ferhat Ayebe bi fîlma xwe ya yekem dibe derhenerekî xwedî xelat. Yani aslında filme me mijara filme komkujiye aslında ne komkujiye? Hevi tedeye. Lorîna Kevin mirî şxwe zaten navî wî jî tedeye. Lorîna Kevin mirî filmê de erê komkujiye Helepçe çê dibe lebelê heviyekî xurt jî têdeye. Civanekî keçikekî civan fikr û rahmanê xwe û hêviyê xwe dîne Stenbolê. Ji bo vê yekî ez vê qey ne filmekî komkujiye. Filmekî hêviye me çêkir. Ez wenî difikirim nizam. حفظك أنفاله لجندي كلاسيا تقريبا 110 كسي أنفال. ئەم گوندە تووکنی ناوە 365 نەفەری ئەنفالە. دو برام ئەلفالە 6 مناڵی ئەلفالە ژنەکەیش خۆمی لە نورە سەلمان بیمە برامی لە نورە سەلمان مردووە. جنوسیدا Helepçeyê heta niha li her çar parçeyên Kurdistanê jî bûye mijara gelek senaryoyên, kurtefîlm û dokumenteran. Lorîna Kewên mirî jî bi îmaj û îmgeyên bîroweriyeke kûr, hewl dide ku trajediyeke ji dîroka nêzik a Kurdistanê nîşanî bînerên sînemayê bide. Lorîna Kewên mirî di Festîvala Sînemardînê de xelata baştirîn kurtefîlmê werdigire û di Festîvala Eskişehîrê de jî bi dîmenên xwe û bi muzîka xwe di bêşa pêşbirkê de dibe finalîst. Çawa ya çünkü ev kurtefilmê de ya da filmê de dimen pir mühim e. Ev jî karekî teknikî ye. Şxwe erê ez derheneriyê dikim ama ez tiştê teknikî me avîştê derhenerê me. Ji bo vê yekî ez ser dimênê wenî difikirim. Tabii ki Ramana filmê Raman obje cih tabii ki êmeye me lêkir me şxwara axaft û me ser pêhatiya filmê kir. Belê yani ama ez tiştên teknikî alaqadarî derhenerê dimênê dikim. Ji bo vê yekê ez wenî peyvîm. Belê ji me got filmê muzîkê birayê min Serhat Ayebe têde heye û Ronî Aran têde heye. Xebata keda wan pir girîng e. Ji bo vê yekê ez spas dikim wan ra. Belê ji me got em kolektifa atölye bi navê kolektifa atölye me ava kir. Vî avayî de lîstikwan, müzîkjen pir têde hebûn. Em tişkî bi karî îmece me kir. Derhener Ferhat Ayebe dehşmendiya derheneriyê de karbeşî û xebata kolektif tercih dike. Ji bo wî dîmen nekarê derheneran e. Yek û berpirsyariya dîmenan hildigire ser milê xwe derhenerê dîmenan e û deng ji saskerê deng têpirsîn. Derhener bi fikra filmê objeyên sînematografîk lîstika akter û aktrîstan û atmosfera filmê ve alaqedar e. Li gorî vê karbeşiyê ancak wê demê filmekî serkeftî derdikeve meydanê. Me atölya xwe da em pêr peyivîn. Em pêr peyivîn kî em ê çawa ser bikevin, çawa em ê çê bikin. Hevalekî me got ez ê vî awayî de ev ê alîkarî bikim. Hevalekî me jî got ez ê ser vî awayî de alîkarî bikin. Me pêr peyivî wenî çê bikir, wenî çêbû yani hani hakikaten jî dîroka me hani behsa pir tê tune yani me rûnişt û me çêk. Tiştên kolektifî gerçekten mere hez dike yani ez pir keyfxweş bûm. Çünkü
tiştên kolektifî bi parveye, bi her halî parveye. û ew parvekirin me keyfxweş dike. Ez vêkayê temaşawan jî welî sêr bikin nizanim. Tiştên kolektifî ji xwe serbixwe ye. Çima? Çend me jî li ser mijarekî her aliya da evê fikr û ramana xwe tînin derdorê. Ev tiştekî pir zengîn e, pir dewlemend e. Ji bo wê yekî kolektifî tiştên kolektifî karên xebatê kolektifî derdora me û mijar û ramana me û filmê me pir tesîra wî hebû. چی شدم پدر خانواده چی شدم؟ من سماع فارسی خب کردی بگو کردی از دیز کسی میره کردی کی بمبارون کرده اینجا رو؟ صدام بمبارون کرده دویم فیلما فرات عیبه بهنا کلمیشانه و بخباتک کولکتیف هاتیه تمام کرن. فیلما کوسو 3 دقیقه لسر بویرک تاریخی دیسه تراژدیا کردان نشانی مده. جی سوویتان خورتکی کرد بناوه الکساندر زهار باتایف بدگری عردین باو گالان داکوشو پکیج دیا خو و مالباتا خو پیدا بکید. ویدمه هندوه کو ناوی وی کردی نزاره. فیلمی بهنا کلمیشا به شمسدینو کردن شمسدینو سر کردن شمسدینو تاریخا کردا da şemsedino ya kurdên şemsedino pir nas nakin ejî nas ne dikirim me makalek xwendibû li ser Kurdistana sor mekalek xwendibû li ser Kurdistana sor li Kurdistana sor de ew mekalek de bi kurdên şemsedino bahs dikirin. Ev vê bahs me qurincand û me dest bi vî awayî de filmekî dest pê kir. 15 yıldır profesyonel film Ev 15 sale ez li setên filman ên profesyonel dixebitim. Ya rast ne profesyonel em bêjin endüstriyel baştir e. Sektöreke wisa ye ku her tişt li ser rûtînekê dimeşe û em jî dibin wek robotan. Ez di filma bêhna kelmêşan dixebitim û ev ji bo min bi rastî jî tiştekî cuda bû. Gerçekten benim için çok ayrı bir şeydi. Avcılar'da atölye sanat çatısı altında Li Avcılara Stenbolê sahneyek me heye. Di nav de hem tiyatro hem salona sînemayê heye û me ew dibin banê atölyeya sanatê de ava kiriye. Ew der jîngeha me ya biçûk e ku li wê derê em bi hevalên xwe demeke xweş diborînin û bi kêfxweşî karûbarên xwe parve dikin. Paşê me dît ku em hemû li wê derê civiyan e û behsa fîlmê dikin. Me gelek nîqaş li ser fîlmê kirin. Pişt re em rabûn me berê xwe da Sarıkamışê. kalktık Sarıkamış'a gittik. Şuna bir tasse tombe la neige et mangia sa vita noire. Ce soyeux cortège tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche, le sortilège. مالباتا وی شمسدینو li gundekî Sarıkamışê di nav hejarî û belengaziyê demane û dewleta Tirkiyeyê ku ew jî nû hatiye avakirin li şûna mamoste û doktoran tenê melek ji wan reşandiye. Alexander ji Kurdistana sor birêt kevê û tê Sarıkamışê. Li wê derê rastî Kurdekî tê bi saya wî xwe digihînê gundê malbata xwe û diya xwe dibînê. Lê endamên malbata Şemsedîno ji feqîrî û neçariyê yek bi yek dimirin. Filmê bêhna kelmêşa erê bi mijarekî dîrokî têda heye Kurdên Şemsedîno. Ew Kurdên Şemsedîno mala torin dibêjin li cem wan.
أنك دو عشيرة هن لقارسي مالا جلالي ومالا بكيري أو باغلي شمس الدين وانا يعني كردستان الصور ده هاتن قارسي أو جي أزبيقي کوچبری ستالین فرمانا کردان گوت فرمانا کردان ستالین وقتی دایی او کردستان سور دجین کوچی سرقمش بونا ملا مختاري قلت القرافة محمد مجاني محمد من القرافة خو الداش بتشوني اسكر ادوري ونشتقل يا ويلو لو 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 دليبي رحت نوز ورطات من يقر طافي تأثر محمد براني قان ياق ولا عبد الدستا بري قيفتا انقو تأثر حريابي بزيكنا خواشرين اتمسفر و دکورا فیلمی لگور سردم هاتیه آواکرن و بخباتا آتولیه با آوائی که قولکتیف کاری که زحمت هاتیه پیکانی. دیمنی فیلمی لمکانیکی راستین لنافچه سرقمشی هاتیه گرتن. ما سرقمشی کشاند بالی کارسی بو سرقمش خو جغرافیا توپوگرافیا سرته ما آوائی که ما او اکیپمان تکنیکی ما کشاند سرچه امچون زوزانا امچون دشت و چیا پر keyif خوشی بود. İstanbul dışında çalıştığınız işlerde çok yıldızlı. İstanbul'e carna mehin kar dikirin u emle otelin gelek lüks cidiman li divi karide li dikane keşüştüna mahfuran empazde kez de odaya keder adizan. U ev yek hesteke gelek xoşe. Keyfek acebe mirov behevre dixwe paqijiye dike hini gelek tiştan dibe u ev yek jibo min tişteki geleki xoşe. Min dîsa bi awayekî rutin karê xwe kir lê ji xeynî karê xwe jî min gelek tişt kirin. Ez berpirsiyarê ronahiyê me lê min kamera jî bi kar anî, dekor jî çêkir, heta min paqijî kir û xwarin jî çêkir. Ev tiştekî gelekî cuda ye. Mirov li gel hevalên xwe hîn dibe, parv vedike û dixebite. Bi awayekî dilxwazane gava mirov van tiştan bike, bi rastî jî kar dibe tiştekî gelekî xweş. Eğer bu çok daha farklı oluyor. Ya benim içinde bulunduğum işte Ez li pişt kamerayê dixebitîm û cara yekem bû ku min dît di fîlmekî de tîma li pişt kamerayê ji 5 kesan zêdetir bû. Ji ber wê jî karekî taybet bû ji bo min. Tîma me ji 13 kesan pêk dihat û em bi hev re çûn ser qamişê. Bi qasî 2 hefteyan em li wê derê man. Me gelek însanên hêja nas kirin. Di karekî kolektif de bi kêfxweşî me ket û xebata xwe kiriye. güzel bir kolektif içerisinde emek sarf ettik. لگور درهنر فرات آیبه اندرستریک سینمای کردی تونه و سرسبب ویکی جی اوکو سازی و دزگهن سینماگریا کردی بیک نهاتنه. Çıma filmin komedi, çıma filmin tırsı, ev mijar filmi Kürdi'de tüneye. Çünkü aboriyek beramberi tüneye. Aboriyeki maddi beramberi tüneye. Bu ve ekici çeker nikanı pare xwe bide. ناوم ئادەمە پیاوی ناو نوکتەیەکی کۆنم من ژنێک و سێ کچ و کوڕێکم لێون بووە هەروەها سینەمایا کوردی دەردێ خۆی هەبوون و نەبوونێ چارەسەرکردبێژی divê êdî geşedaneke mezintir nîşan bide û cureyên cudayên wek tirsê, komediyê û fantastîk jî pêk bîne. Lê rewşan ha ew ku Kurd di sînemeyê de zêdetir ceh didin êş û janên kolektîv.
Ez vakti ez dişim Kürdistan'ı, festivala Kürdistan'ı vakti ez dişim. Türkiye keyif hoş dibim. Yani temaşavanın Kürt rakri xwe li ser filmê min dikin. Ez pê pir keyif hoş dibim vakti dibihîzim. Ji bo min tesîr ne festival ama ji xwe Kürdistanê festivala ke beşdarî bûbim pir keyfa min diçe. Kürt hebe, Kürt heye çawa sinemaya Kurdî tune bi yani ev tişkî xelete yani ki dibêje em ji zanin yani wan çevrana wan yani ki dibêjin vakti yani Kürt hebe sinemaya wî jî heye vêjeya wî jî heye çanda wî jî heye zimana wî jî heye çawa tune yani sinemaya Kurdî heye sinemaya Kürdistanî heye. In the beginning, all the Lord's people from all parts of the world spoke one language. Nothing they proposed was impossible for them. Ferhat Ayebe di çêkirina fîlmê xwe de feyza xwe hem ji çand û kelepura Kurdan digire hem jî ji derhinerê gewre yê sînemaya cîhanê. Fîlmê wan derhineran ji bo wî wek mekteba sînemeyê ye. Lewma jî her tim wan fîlman temaşe dike. Ez sinemada ez xebîtîm. Ji bo wê yekî fîlmek cûr be cûr min dît temaşe kir. Mesela Braveheart tesîrî me kir bû û Schindler List û mesela Piyanîst hebû filmekî nûh ama ser min pir tesîr girt û filmê Alejandro Inarritu bi avayekî senaryo pir xurtin. Alejandro Inarritu Babel hebû filmekî wî Babel û Birdman heye ev jî filmekî Alejandro Inarritu ye ev jî Oscar girt ev jî xweş bû û filmên polîtîk yani pir hene ez bê acîbandim heye mesela Lynch derhenerekî İngilîzî David Lynch filmên wî xweş in.